Bo cara çarê kombûna civata parêzgeha Duhokê li dorpêkînana civatên bajêrvaniya birêve çû. Lê ev care jî civatên bajêrvaniya nehatine pesendkirin. Serokê civata parêzgeha Duhokê dibêjît, Me têbînî li ser navên berbijêran hene ku ji layê kargêriya parêzgehê ve hatine rewanekirin. Mixabin em negehiştîne rêkeftinekê ku ev proje bête bête pesendkirin. Ji ber rastî hijmareka têbîniya bi mixabinî jî vê em bêjîn gelek wext eve derbas bû bo hindê ku navê dirist, bawernama dirist, pêkhata encûmenî dîv ewî peyrewê navxweyî yê ku yê ku wezaretê da rêtî û hatiye pesendkirin. Derencamê hebûna hindekê muqasîya di van hemî xalê di me behs kirîn de evro jî nehate pesendkirin. Fraksiyonên nav civata parêzgehê jî dilgiran in ji wê çendê ku berbijêr hemû ser bi parta desthilatdar ve ne û derfet bi layenên dî yên siyasî nehatiye dan ku wan jî endam di civatên bajêrvaniya de hebin. Kitabeka fermî me ya daye kargêriya parêzgehê ku ev kêmatiya me yê li ser em bijîn şarewanî şanewe ka herêkê ka çi kêmatî tê de hene wextê cara ewlî me firêkîn me hemê bû destnîşan kirin vê bêne tasê kir wextê hatîne zivirîne ve careke dê heman kêmatî tê de hebûn û yanî hindek ji wan nabijin da însaf bavîn hindek xwe de dirist kirin bes gelek ji wan mana wisa tu haletê de ev jin bijin lome kargêriya parêzgehê diketin bo çi meselen ev van babetê çareser neket wextê dirist bête Encûmenî erkê encûmenî ku dê pesend ketin. Li ser astê parêzgeha Duhokê rast e planê siyasî ye girtû ku yeketiyê meten goran beşdarî hikûmetê de bes beşdarin sendîka de, sendîka mamosta de, sendîka rojnamevana de. Em bijîn ji van pêkhatan mefrûz e endamê di van layanê siyasî jî berdayî bejin tê de. Diyar e vê gavê hemî teb'en bes bijîn partî yanî teşkîla van a kirî. Berî em biçîne kombûnê de me kombîne kir wek fraksiyona Goran Gelê Ketî û Yekgirtûyê. Me biryar dabû ku em dengî ser nedeyn çunkî her çende ev şarawaniye ev encûmene yanî ya girêdaye bi hemî xelkê parêzgeha Dûkê ve lazim e hemî texwçîn tê de hebin hemî layenên siyasî tê de hebin da bişên pitir xizmeta parêzgeha Duhokê bikin û bajêrvaniya xwe bikin ew cihê ew tê de lê mixabin ve yanî me nedît çi ehzabê dî beşdarî evan encûmena da bibîtin. Ji ber hindê me biryar dabû ku em dengî jî ser nedeyn heta ku ev kêmkasiye jî tê de nebe. Ji bilî ku kêmasî temen û bawername û pêkhateya civatên bajêrvaniya Daşlayê Regezî ve hene, di heman dem jî de kirasê zer li ber civatên navbirî hatiye kirin û layenên dî yên siyasî hatine piştguhavêtin. Amed Brîfkanê, Kenalê Asmaniyê Peya, Dihuk.